جوانên hêja bîna genî ciwan were jî kêm aqil bin jî cahil bin jî ji tiştekî re nebin jî Tirk jî însanin. Mixabin van demên dawî li Kurdistanê pirsgirêkeke Tirk çêdibe, pirsgirêka Tirkan çêdibe. Em ê aniha berê xwe bidin Xalîse xanim. Êvar baş Xalîse xanim. Êvara te baş hêja xanim, em gelekî spas dikin, yanî ez gelekî spas dikim ji bo te mij yanî ser bernameya xwe ez her rol fesadî şov binerim. Tedî min got yanî derdê min û Tirka heye min got ancak yekan de Tirk yanî derdê min çareser. Bûkeke te ya Tirk heye gelo hûn çawa li hev dikin, pirsgirêkên we hene tune ne mesele çi ye? Yadê her ro derdekî nû ji mir derdikeve. Tedî Silêman çûbû dilê xwe xistibû yeka Tirk yeka porser yeka çavşîn min ji gozê xwe her salona estetîkî ez ê xwe xweşik bigozê porê xwe zer bigozê çavê şî tê çavê xwe. Tedî ez çû ji mir lîposaxşin çêkir û bijang û digişt çêkir. Tedî li vê derê wek hundirêk cermê mere di wa wek benik hene zane. Awirê dikişîne ji bo mere pê xweşik biveha. Gişt çêkir min got eferim. Go mizikê te jî jê. Trêlaskê min piştî zarok anî tedî bibû 2 mîtro. Min got ez jêkî. Ez xist emeliyat çavê min girtiye ez nabe. Ez rabû zikê min jê kirî xistî kulêmeka. Min got nehlet te were. Tu ji bo çi xist kulêmeka? Net bin kirasê tê veşart. İja tedî li got herkes behsan bide. Dibêje Xalîse qûna xwe kirî weka rîhane. Tedî perê min jî tune bû. Min cotek baznê xwe firod min çû 6 milyar û 750 milyonê xwe xist ez û kulêmekê rîhana min xist hemêza xwe hatin. Hê derdê rîhana tedî li ser dilê me de ye. Kezeba min şewt lawkê min çû ji mer bûkeke Tirk anî. Min got lawkê min ji mer nabe got dilê me ketiye. Min got dilê te ji bo kebabê te tu dilkûçik e. Min got çi kesek habîne got navê wê Nîhan e. Nebxêr û nebhala mere çawa navê keçika xwe bikin Nîhan. Nîhana me hat wek textikekê. Min got lawkê min vaha zarok jî çê nabe. Got ji pê nayê zaroka naxwazin. Hûn zaroka naxwazin. Got em zaroka naxwazin. Min got layê kûçika qey tu kerê. Bi rastî ji ker ji biketiye. Xalîse xanim. Bûka te aniha li ser telefonê dixwaze tev vî bernameyê bibe gelo Tamam abi te birawer. te birawer e. Nîhan xanim êvar baş. Êvar baş, navê min Nîhan. İzmirê me ez hanıma berhudanım. Lavukê amujnamın Halîse. Ez amujnamın Halîse şer kirim. Ji ber ku ew dibêje yani ji bo çû zarok çênekir. Min jî got yani zina xwezim. Yani bavê min ast subay ye. Min berhudan zangeh nas kir. Berhudan pir berhudan hez kir. Bavê min got ez naxwezim. Evin pir giringe ez ê bicîm. Yani sonuçta böyle hani benim için de zor oluyor, tamam mı? Yani böyle Nîhan hani xanim. İzmir'den Diyarbakır gibi bir yere gelince böyle Nîhan Afrika xanim. kalesine düşmüş gibi oldum yani. Hûn nikarî bi Tirkî temaşavan bi Tirkî nizanin. Mêrê xwe hêz dikim, amujna xwe hêz dikim, ez naxwazim vegerim İzmir'e. Yani amujnamın Halîse ji min re ay nasıl söyleyeceğim ya, yani got serîbavê te kiriye. Min jî got tişt pêne ji ber ku ew ji min mezintir e. Ez dixwazim li Diyarbekir bimînim. Ez berhudan pir hêz dikim. Yadê ev bûka ji mir nelazim. Ba weke gêri zekaliyayê hê nizane bipeyvê hê nizane bive ji amojnê. Vê belediya zaten îmana em jê diçû. Tew îja meherevê keçikê û lawkê min jî li wê belediye hatiye birîn. Min vê belediye îja heram bûye ha. Te her agir bivê belediye. Ez dinza xwe bavekî îja mehkemê em ê telaqê vê keçikê tê xwestê wê me pişît İzmirê. Aram. Ez nika amaze îja her cem mehkemê Tirka zêvê bûka min Tirk ez pê qayîl nabe. Ew jî bi me qayîl nabe ha. Di dilê xwe de bi me qayîl nabe ha. Bereva dik dibe yani ji we hez dikim bereva dik. Em ê alîkariya te bikin. Lê ji ber Yadê xwedê dîsa tansiyonê em rabû şekerê em ket ez ê rab her hebê xwe bixwe û ez nizazê çer bike ji bo xwedê riyekê li ber min ez ketim baxtê te tu min ji vê nîhankê xelas bike xwedê ez nizazê min got yani ev bi ev Tirkane nikarim ya. Belê. Gorî min Nîhan xanim gelekî şêrîn xuya dikir û hewl dida tev lî civaka me bibe. Xwe fêrî Kurdî jî kiriye, hêdî Kurdiya xwe baş dike. Vê em wek civateke baş tu carî ji bîr nekin Tirk jî însanin. Ez dibêjim divê Xalîse xanim hinekî dem bide Nîhan xanim heta ku bibîne belkî ew jî di pêşerojê de bibe însan.